Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Gelê xuşk û birayê Musulman, hevalê ezîz û xweştivî. Sîreta Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve alihi ve selleme wekî baxçekê tijî gul û rîhan e, têr şînkatî û keskatî xweşî bitin. Hindî mirov bi hinkitê ji bêhna wê têr nabitin û çavêt mirovî jî tijî nabin ji reng û ciwanî û tazetiya wê. Dengê bilbil û şalîl û şalîla ji hemî rexatê te mirovî, guhêt mirovî pê xweş dibin. Nefsa mirovî mutmeîn bitin û rehet dibitin li vî baxçê henê. Çikî sîreta xweştiviyê dilan e û ew kesê li dor mandorê wî dibine xweştiviyê dila dîsa va û pêxember û sehabiyêt wî ne. Xwedê Teala ji hemiya razî bitin û silawatêt Xwedê Teala ser pêxemberî bin. Xwişk û birayêt rêzdar meyene Xwedê Teala pêxemberê xwe yê jê girtî ne bes Muhammed ve înnema hemî pêxemberêt xwe ew mirovê ji hemiya baştir û bi sumettir û bi qedirtir lik Xwedê Teala Rebbil Alemînê diparastîn her berî nibuwet û pêxemberatiya wan a û piştî bûyne pêxember. Rebbil Alemîn dîfaa ji wan kirî û medhê wan di Quranê de û di kîtabê semawiyê dirist de kirîne. Û bêşik e ew mirov û heval û hogirê di Xwedê Teala kirîne eshab û hewariyê di hemî pêxembera dibine baştirîn mirov di wî wextî de. Pêxemberê me ji silavet Xwedê Teala ser bin wekî hemî pêxembera û zêdetir jik gelek eshabî û hewarî hebûyne heta 100,000 mirova ji wekî hatiye rîwayet kirinê heca xatir xastinê gel pêxemberî hazir bûyne û heca xwe kirîne. Her sehabiyekê bitin cihê rêz û hurmetê ye lik bisurman a. Bisurman hecê dikin û bi ezmanê xwe dîfaê jê dikin, duayê di xêrê û başiyê bi wan dikin û bi dilê xwe jik vedikin bo van sehabî tenê. Bisurmanê dirist ew e, ew ê neviyanê kerbûkînê bo çi sehabiye nerakitin. Û şîarê me û remzê me eve ye em dibêjin, heker texsîriyek û qusîriyek ji wan çêbidijik, êk ji wan a an du ji wan a an gelek ji wan a an kêm ji wan a, em dibêjin tîlke ummetun qed xelet leha ma kesebet we lekum ma kesebtum we la tuselûne emma kanu ye'melûn. Yanî ew ummetek in Xwedê Teala birîne û barkî ye ji dinyayê û hîn jik ummetek in piştî wan. Ew emel û kar û kiryarê tu wan kirîn ser we hisêb nîne û ew tu we kirîn ser wan hisêb nîne. Û her yek ji me berpirs e û mesûl e ji kar û kiryarê xwe. Hevalê ezîz gelek cara me'el esef em dibînîn yan em bêjin ji gelek mirova ev ê ne bisurmanê tu mezbît Ez man dirêjî derheqê hinde sehabît pêxemberî silawatê Xwedê Teala ser bin dikin. Ji wan sehabiye wekî Ebû Bekirî û Umerî, wekî Aişayê û Hefsayê, wekî Muawiyeyê û xeyrî wan e radiyallahu teala anhum ecmeîn yan jik Ebû Bekirî yan Ebû Hureyreyê yan her sehabiyekî dî bitin. Lik me rast e sehabî net mesûm in ji xeletiyê Xwedê neparestîne dê xelet bin bes me çi şik û guman tê de nîne ew baştirîn mexlûqê Rebbil Alemînî ne piştî pêxembera. Aîşa xwişk û birayê rêzdar. Xatîna mala pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem xweştiviya dilê pêxemberî Aîşa Kiça wî kesî ew yekemîn kesê îman bi pêxemberî înay û tesdîqa wî kirî û axiftinê pêxemberî bi rastî derê xistîn ku Ebû Bekr Sidîq e û ev Sidîqê henêjik bûye nasnavek bo vî alimê celîl sehabiyê xudanqedr ku bûye elem bo ummetê her saxiya xwe de û piştî mirina xwe jî û heta qiyametê. Ayşe bi rîsala pêxemberî silavet Xwedê Teala ser bin bi nav û deng e û pêxemberî gelek hejê dikir. Heta yekî sehabiya carekî ji care got ya Resûlê Xwedê piştî zivriye ve ew mirov e, sehabî. Ji şerî û ji wê muhîma pêxemberî pê firê kirî, înaviya pêxember medhê wî bikitin. Got ya Resûlê Xwedê xweştivîtirîn mirov li nik te kîşk e? Îna gotê. Zelama an jinka îna gotî zelama îna gotî Ebû Bekir e radiyallahu anhu. Û berî Ebû Bekirî jî gotî jinke. Jinka kî ye? Gotî Aîşa ye. Gotî ya Resûlê Xwedê min behsî zelaman e. Îna pêxemberî gotî babê wê Ebû Bekir. Me'na wê Ebû Bekir û Aîşe radiyallahu anhuma gelek xoştivî bîn li ber dilê pêxemberî. Çikî hindikî Ebû Bekir e, ji bilî ke xeziyeyê pêxemberî ye, hevalê pêxemberî ye her di dinyayê de û her li mizgeftê mala wî, her di qebrî de ku qebrê wî û qebrê pêxemberî silavet Xwedê Teala ser min yê pirexêk be, li mala Aîşayê Xwedê Teala jê razî bitin û li biheştê jî bêşike dê bine refîq û heval êk. Ayşe ew roja geş el esmanî, ew heyva paqij û ciwan û taze ye ku şeva tarî ron kirî bi berz û bilindahiya xwe, paqijî û bijînahiya xwe, bi ilm û zanîna xwe. Di hedîsa de hatiye, Cibrîl aleyhîsselam hate nik Pêxemberî sallallahu aleyh weselleme û parçe qumaşekê herîrî ku teswîrê Ayşeyê Ser bî îne got ya Resûlê Xwedê, eva hinê dê kavaniya mala te bitin, dê bi te xweştir ya dilê te her li dinyayê û her li qiyametê. Lewma şeref û kerem e bo Ayîşayê û qedrekê mezin e, nîne wehyek hat bite xarê li malekî ji malê pêxemberî, îlle ya li mala Ayîşayê hatiye xarê. Û pêxemberê me silavet Xwedê Teala ser bin, dua bi nav yê bo Ayîşayê kirîn dema gotî Allahümme gfir li Aîşeh ma teqeddeme min zenbîha we ma teexxer we ma eserret we ma e'lenet Ya Rabbî tu gunehê Ayîşayê jê bibî. Hindî wê kirîn û nekirîn, hindî sirrî û hindî elenî tu hemiya jê bibî wekî Mecme'u Zewaîd de hatî Îmamê Bezzar rîwayet kiriye. Fexr û şanaziya bo Ayşeyê Xwedê Teala jê razî bitin ku yekemîn û dumahîk kavaniya pêxemberî û hevjîna wî ye ku ya kic bitin heker ne êdî hemî bîjin bîn û dan emir bîn. Xewla kiça Hekîmî dibêjitin ku jinka Uthmanê kurê Mez'ûnî sehabiyê me'rûfê meşhûr Xwedê Teala ji herduka razî bitin. Xewla hate nik Pêxemberî silavet Xwedê Teala ser bin gotê ya Resûlê Xwedê erê tu nazewicî tu çi jinka bi xwe naînî? Pêxemberî gotê Kîşke yan di çawa zewicim yan di çi jink bi xwe înim bîjine an kiçe îne gotî te divêt bîjin bitin te divêt kiç bitin. Pêxemberî gotî kiç kî ye îne gotî kiça Ebû Bekr Sidîq e ku Aîşa ye Xwedê Teala jê razî bitin. Weke te bîjin jî vêt ya Resûlê Xwedê Sewda kiça Zem'e ye Îmana înay û ya bisurman bî û li dîv dînê te yê hatî. Pêxemberî sallallahu aleyh ve selleme gotî sohbeta min bi wan bike, piştî xewlayê sohbet bi pêxember bi wan kirî. Sohbeta pêxemberî îna ew bî li Mekkehê pêxemberê Xwedê Ayîşa ji babê wê xwest bi razîbûna Ayîşayê û piştî ziviriye Medînê Ayîşa veguhast û 18 sala Ayîşa li nik pêxemberî maye, Xwedê Teala jê razî bitin û di hedîsê dirist de hatiye, pêxember dibêjitin nîveka dînê xwe, meqsed bê ew tiştê di nav mala pêxemberî de, her şerabîn û rûniştinê û adab û exlaqê di navbeyna jin û mêra de, xwarinê û vexwarinê û nivistinê hemiyê dibêjitin ji Ayîşayê re bi xwe wergirin Û Aîşa ji wan alimêt mezin e ku fetwa jî hatîne xastinê, gelek car alimêt em bêjin sehabiyêt mezin fetwayê ji Aîşayê wergirtîn û daxwaza ilmê Aîşa kiriye piştî wefata Pêxemberî sallallahu aleyhî ve alîhî ve sellem. Aîşa jinkeka mucahîde bî ya bi sebir û tehemmil bî. Hindî em behsî Aîşa bikîn, wefadarî û viyan û mihebet û rastî û bi diristahî ew têgihiştina wê dizanî çi bitin çi jinka nizaniye. Lewma di hedîsê dirist de hatiye, Pêxemberî silavet Xwedê Teala ser bin, wextê medhê çar jinka kirî gotî, Kemule mine rîcalî kesîr we lem yekmul mine nîsaî îlle erbe, yanî gelek zelamê kamilê timam, Her ji eqlê xwe, her ji cismê xwe, her ji zanîna xwe yê kamil û timam bîn. Lê çar jinkê kamilê teyn kemala Xwedê Teala dayê, ji wana bi hez kiriye Xedîca ye û Asiya ye û Meryema ye û Fatîma ye. Û dibêjitin sallallahu aleyhi ve sellem. Ve fadlu Aîşete ala saîrîn nîsaî ke fadlî therîdî ala saîrî taamî. Qedr û qîmetê Aîşayê ji bilî wan her çar jinka ka çawa teşrîb em dibêjin yan xarina therîdê li nik ereba û nik gelek mirova ser hemî xarina ketiye hosa fadl û qedr û qîmetê Aîşayê ser hemî jinkê dîtir ketiye hind qedr û qîmetekê mezin Aîşayê heye. Besê Aîşayê Xwedê Teala jê razî bitin wextê dibêjitin hinde ayetêt xas der heqê min de hatîne xarê û heta qiyametê têne xandinê ke qedr û qîmetekê mezin bo kê bo vê Aîşa henê. Û besê Aîşaya ku Pêxember sallallahu aleyh ve selleme wefata wê dîsa va li mala Aîşayê bûye, piştî destîrî hemî jinkêt xwe wergirtiye û hemiye ruxset daye Pêxemberî, Îna nisaxbûna wefatbûna Pêxemberî li mala Aîşayê bûye, ew bî ti wê roja emrê Xwedê kirî, Aîşa dibêjitin fexr û şanazî ye bo min ku serê Pêxemberî ser singê min bî û Xwedê Teala riha wî a hilkêşa û Pêxember wefat kir sallallahu aleyhi û alîhi wesellem. Lê bi kurtî em dê sohbeteka dî bi kurtî veguhêzîn bo xwişk û birayê rêzdar ku hadîsa êfkê an jî em dibêjinê bêbextiya bi Aîşayê ve hatiye venanê ku Aîşa jinkeka paqij û bijîn e jinka Pêxemberê Xwedê ye silavet Xwedê Teala ser bin û qet Qet yanî wesa nîne çi pêxember haşay hemî pêxembera û namîsa wan e ku Xwedê Teala qebîl kitin nahiya namîsê ve ku êk ji mala van pêxemberê tenê bê serober bibin. Ebeden wisa çênebûye û çênabin jî. Lewma her ji ber hindê ye da mirovê xirab diyar bin û mirovê baş jî da diyar bin. Rebbil Alemînê hinde tişt hezkirîne Da wekî me gotî, Liyemîzellahul xebîse minettayyîbî, da başî û xirabî ji bine cudakirinê. Hadîsayek îfkê ev e bî carekê jiyara Pêxemberî silavet Xwedê Teala ser bin wextê çûye karwanekî li erdekî rû niştine xarê û bêhna xwe vedan, piştî hingê dane rêk û hatin. Ew bî Ayşa mat hewdeca xwe vend bijnê nivistî û bê ku êk pê bihesitin. Êkî sehabiyat bi gotinê Sefwan hat. Zanî ku ev e Ayşe ye, îna gotî la hewle we la quwete îlla billah, dengê xwe bilind kir tekbîrata û gotî înna lillah we înna îleyh raciûn, ev e te xêr e Ayşe ji xew ra bî, îna gotî karwanê em ê têleyn, ew bî Ayşe wekî dibêjin gel xwe îna û hat. Wextê hatîn munafiqa û re'sul munafiqîn, serê munafiqa û durriya jik Ebdullahê kurê Selûlî, lanetê Xwedê Teala li wî bin û her ezman dirêjekê der heqê namîsa pêxemberê Xwedê an her pêxemberekî baxebetin. Îna gotî hal û malê Ayşe ev ne ku xirabî haşe ya kirî an jik ev Ayşe ya maye bi tinê ne ji qesta maye bi tinê. Îna tohma xirabiyê deyna ber Ayşeyê û sohbet hate kirinê û heta hindek bi Sirmanê di cahilê di nezan jik ezmanê xwe reş kir bi vê sohbetê ew bi pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hate ve û gote Ayşayê piştî hatiye mala wê Ayşe dibêjitin pêxemberî silav kire min û rûnişte xarê û şehde da û gotî emma be'du ya Aişetu belaganî enkî keza we keza Fe in kuntî berî'eten fe seyuberrî'ekîllahu yanî ey Aîşe bo min hatiye gotinê û sohbeta te hal û mat eve ne, heker fi'len tu jinkeka berî bî Xwedê Teala dê beraeta te û paqijbûna te dê bihezkitin. Ve in kuntî elmemtî bizenbin festexfîrîllahe jixwe eger tu tûşî xeletiyekê bibî, Îstîxfarê bikêşe û tobe we tûbî îleyhî û tobe bike bo Xwedê Teala, fe innel ebde îza i'terefet bi zenbihî thumme tabe taballahu aleyhî, Resûlê Xwedê gotiye Aîşa, heker mirovî î'tîraf bi guneha xwe kir û dan pê dan û îqrar kir û tobe kir, Xwedê Teala di toba wî qebûl kitin. Ew bî Aîşa dibêjitin ez gelek gelek dilê min sot û wê şevê wê rojê min kire girî û şeva dî û roja dî min kire girî heta welê hatî dibêjitin Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem yanî heta pêxember jî new'en ma dilê wekî dibêjin çekî derheqê min de nexweş bî ew bî Xwedê Teala wekî Ayşe gotî ez dê sebr û tehemulê kêşim ka çawa Yûsifê aleyhî selam Ha sebr û tehemul kêşaye em bavê Yûsif wextê gotî fesebrun cemîl wellahul musteanu ala ma tesîfûn ez dê sebr û tehemuleka can kêşim heta Xwedê Teala rêkekê bo min bînitin. Ew bî suret Nûr derheqê Aîşayê ku sureta Nûr yanî ronahî û paqijî û bijînî û ehkamê şerîetê gelek û taybetiyê dijinka û yê em bêjin tohma fahîşê û. û fahîşê bi xwe ev tiştê tenê hemî tê de hatine nazilkirinê ev sureta Nûr ser xatira Ayşeyê Xwedê Teala îna xarê navê jî kire suret Nûr û sohbeta Ayşeyê dest nîşan kir radiyallahu teala anha û gotî innellezîne caû bil îfkî usbetun minkum la tehsebûhu şerren lekum bel huwe xeyrun lekum. Fe'len gelek cara Kaş em heta bi erebî dibêjin rubbe darretin nafi'e cara hê mirov fi nexweşiyê dibînitin bes di wê nexweşiyê de û di wê sohbetê de menfietek dê ya mezin hebitin. Rast e sohbet geleka mezin bî lê xêreka mezin bî heta qiyametê hindek ayet bêne xandinê suretek bo bisurmana û alemê bête xandinê û bête xarê pêxemet hindê heta qiyametê di nivêja de û di taetê de û şerîetê xwe jê wergirî geleka mezin e. Piştî sohbet safî bî û beraeta Ayşe hatiye neqilkirinê îna Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gelek keyfxweşî mizgînî da Ayşe îna gotiye Aişe ihmedillahe emmallahu feqed berraeki yanî ya Ayşe Hemda Xwedê Teala bike, Xwedê Teala mizgîniya xêrê ya wê te înayê û tebrîa te kirî û medhê te yê dikirî. Feqalet lî ummî yanî dêka min gote min ey Aîşe qûmî îlâ Resûlillâhi sallallahu aleyhi ve sellem rabe ve û şukra pêxemberî bike fequltu la wellâhi la eqûmu îleyhî Aîşe radiyallahu teala anha adeten jinik ji to zanin gotî ez narabim û şukra pêxemberî nakim we la ehmedu îllallah Ji xeyrî Xwedê Teala ez hemda kesê nakim. Huwellezî enzele beraetî Allah Teala ye beraeta min û paqijî û bijîniya min di Quranê de îne xarê. Ew bi wekî me gotî Suret Nûr ayeta 11 heta 19 derheqê Ayşeyê de hatine xarê. Her saxiya xwe de û di mirina xwe de Xwedê Teala ji Ayşe razî bitin û rehma xwe li Ayşeyê û her bisurmanekê Heş Aîşayê bikitin û heş sehabê di pêxemberê bikitin, Xwedê Teala wan dîr bela kitin. Di jiyê 58 saliyê de Aîşayê Xwedê Teala jê razî bitin, emrê Xwedê kir û çû ber rehma Xwedê Teala. Taban gelek ehadîsê pêxemberî silavet Xwedê Teala ser bin, ser Aîşayê rîwayet kirî ne, wekî me gotî di nav mala pêxemberî û seredan û sefrêt wî ewê di Aîşa tê de Hazir bî hemî Ayşayê rîwayet kirîne. Yanî li sala em bêjin hevdeyê Remezanê ku heyveka bi xêr e ku sala 58 hicrî 58 hicrî Ayşe radiyallahu teala anha çûye ber rehma Xwedê û li bajêrê pêxemberî hatiye veşartinê. Ji Rebbê alemê dixwazî me li dîn û dinya bi sitrînitin, gunehên me bi xefirînitin, me rê rast kitin, me alim kitin di derheqê şerîetê xwe de û xêra we jî mezin kitin. Subhane Rabbike Rabbil Izzeti Amma Yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil Alemin.